تسمع فيها؟ في هيك شيء شيء كذا؟ تسمع هيك ضجيج بدنك؟ Diyar nake. Navê min Sîpan e. Min kar dikir. Teyara Tirkiye hat li nuqtak esker axist. Qederê 300 gavî 400 gavî ez dûr bûm. Du cara lê xist yanî noê noê saroxa avê jî ew fisfor bû. Yanî hinekî medenî jî ji min dûrî dûrî sed metrî dûrî sed metrî dûrî min bûn. Ew medeniyana jî şewitîn. Em ji gund çûn Samê Alya. Vê sibê seharê saet 4 bû. Pênc sarûx avêtin, derdor pişkî xira bû û ê me jî em di xurfa yekemî de bûn a ewil. Em îna ro çarin me gomê derkevin sarûxek me ket. Sarûx eva agir bû ji tarê avêt. Tare jî qewek amê bû bê çi bû. واليوم صارت معنا حادثة طيران التركي ضربنا بالصوامع عالية، كان ضرب قوي كتير، ضرب طيران.